Hêviya min ew e li xelkê Kurdistanê jingê xwe parêzin, welatê xwe parêzin. Welatê me mala me ya mezin e we parastina vê welateyê erkê me hemiya ye. Welatê me welatekî zorê xweş e. Cihê di geştyariyê di xweşê tê de heye. Bes xalekê cihê pêtivî ye li ser rawestîn ewî jîngeparêzî ye. Mixabinî ve min dît gelek kirş û zibil havêtiye ser rexê cada ku ev e gel kulturê me naguncît. Hêviya min ew e li xelkê Kurdistanê jingê xwe parêzin, welatê xwe parêzin. Welatê me mala me ya mezin e we parastina vê welateyê erkê me hemiya ye. We daxwaza min ew e ew geştyarêt seredana êreş dikin dîsan rênimayî bo bêne derkirin ku lazim e keş û hewayê Kurdistanê, jingê Kurdistanê parêzin we ez daxwazê dikim û dibêjime berpirsê me yê dîdarî pêdiviye bo her kesekê ku jingeyê Kurdistanê pîs biket hingu îcraat hebin û siza bo bêne diyarkirin. Çunkî bi rastî cihê qebûlkirinê niye ev welatê hû yê pîroz ku bost bosta bixakey xwîna şehîdê me ya lê hatiye rêtin wisa bête pîskirin. Hêviya min ew e li xwişk û birayê xweştivî li bajarê Duhokê li heme Kurdistanê jingê xwe parêzin di hemî ji zêdetir pê çêbin xizmeta hango bikeyn nek vi parkê çendîn parkê dî û cihê diyê geştyarî ava bikeyn û van projane cîbecê bikeyn.